Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Piştî demeke dûr û dirêj em bi bernameyên nû, bi mêvanên nû dîsa bi we re ne. Hûn dîsa bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diasporayê. Temaşevanên hêja îşev sê mêvanên min hene. Beriya ez wan bidim naskirin û em dest bi bernameya xwe bikin, ez dixwazim bi we re parve bikim ez çawa li van mêvanan li vê mijarê rast hatim. Hûn dizanin meha Adarê meha Kurda ye û bi Newrozê diqede. Berî bi çendakî di di Instagramê de Me anonsek dît bi navê Hêvî Kurdish Academic Network Stockholm bala min kişand. Min dît ciwanên kurdî kurda bi cilê cil û bergê kurdî, muzîka kurdî û xwarina kurdî gelek dîmenên xweş ber çavê min ket. Dû re anonsek din min dît behsa şevbihêrkek kurdî dikin. Dîsa Hêvî Kurdish Academic Network Stockholm dibêjin em şev bi xêr bên şevbihêrkek kurdî bi cil û bergê kurdî bi xwarina kurdî bi muzîka kurdî dîsa bala min kişand. Heftak berê ji bo konsera Newrozê xortekî bi navê Robîn Nezarî bi koma Bijî van çend salê dawî pir navdar bûyî li Swêdê artîstek Kurdê bi xwe Kurdê Rojhilat artîstekî Swêdî em bêjin li Swêdê. Ew jî konserek ji bo Newrozê da bi sedan em bêjin belkî hezar ciwanên Kurd û hevalbendê wan li wir bûn. Ez jî beşdar bûm ez derbas bûm cil û bergên Kurdî û muzîka Kurdî û hemû Ez dîsa li Hêvî Kurdish Academic Network rast hatim. 4-5 ciwanên Kurd û cil û bergê Kurdî û stand danîne anonsa şevbihêrka xwe dikin, xwe didin nasîn, broşurê xwe belav dikin. Pir kêfa min hat. Ez çûm ba wan min got ka ez bi we re wêneyekî bikişînim û ez wêneyekî we jî bikişînim û ka bibin mêvanê bernama min Dengê Diaspora. Wan jî bi kêfxweşî qebûl kir û îro em bi hevdû re pêşberî we ne. Em ê binerin ka Hêvî Kurdish Academic Networks li Stockholmê ka kî ne çi ne, çi xebatê dikin. Em ê bi hevdû re bi wan re sohbet bikin. Ez xêrhatina mêvanê xwe bikim her siyan. Belê. Zor spas. Spas. Hûn bi xêr hatin Bêrîvan, Rêzan û Pelîn. Hûn bi xêr hatin bernama Dengê Diaspora û gelek spas ji niha de ji bo ku we wextê xwe da, we dema xwe da û we xwastin hûn bibin mêvanê bernama me. Hûn bi xêr hatin û êvar baş were. Êvar baş, gelek spas te re jî. Belê, hûn ji bo me hatin ba hev jî. Belê. Em em wiha dest pê bikin. Ez bi rastî gelekî kêfxweş im ku hûn mêvanê min in îşev. Ji dilê min gelekî ji bo ciwana lê didê û bernama min jî Dengê Diaspora li ser xebata Kurda ye, Kurdên li derveyî welat dijîn. Û min gelek cara dixwast ez ciwana ciwan bibin mêvanê min û bûne jî bes vê carê ez ekstra ekstra kêfxweş im ji bo vê xebata we. Em hinekî ez dixwazim em hinekî destpêkê we nas bikim. Em ji ema li gor wêne em ji rêzê dest pê bikin em ji Bêrîvan dest pê bikin û Rêzan û Dûripelîn. Bêrîvan kerem bike bi kurtî. Spas. Merhaba navê min Bêrîvan e. Ez 26 salî me û ez li Stockholm çêbûme. Ez mastera krîmînolojî dixwînim ana û ez li Mêrdîn tem. Tu ji Mêrdînê ye. Erê. Belê. Êvar baş, navê min jî Rêzan e. Ez bi xwe xelkê Rojava me, ji Amûdê min ji Rojava. Ez ev 11 salên min çêbûyî hatim Swêd. Ez 29 salê me. Navê min jî navê min jî Pilîn e. Ez jî 26 salî me. Ez jî mastera psîkolojiyê dixwînim û min berê mamostetî xilas kiriye. Ez jî ji Mêrdîn im. Serçava hûn her sê jî bi xêr hatin. Spas. Em dest bi hinek agahdariyên li ser Hêvî Kurdish Academic Network bikin û we Stockholm jî pêxistiye. Belê. Fikra vê networkê ji ku hat, kengî dest pê kir, ji destpêkê di çawa bû? Hûn çawa li hev rast hatin û hatin ba hev? Ne fikra me bû. Xortekî Almanya rûdine bû û hat wedira master bixwîne. Û kengî hat Stockholmê got Kurda hevdu nas nakin û min kesek Kurd nedîtiye. So çû afîşe bela kir û hêvî ava bû. Dûr û piştî navê wî Berzan e li Dersim te û piştî Berzan vegeriya Almanya em devam dikin. Ev kîjan sal bû ji ji kengî de yê vêya? Keng Meha 11. Meha 11. Yani ev Na, yani- texmînen şeş meh. Aa, şeş meh. Belê ne tiş- ne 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 pir ji zû de ye. Na. Yani navê e, ji xwe min ê e, wê pirsa jî bikirina. E, Navê hêvî û logoya hêvî e, kengî amade bû ya jî çawa amade bû? Ji ber Ew ku jî- navê hêvî pir navdar belê. Navê hêviyan ha Berzan ev hêvî ava kir. Nav jî ji çîkê stend ew komela a ewil a Kurdî a legal ji wê derê stendiye got min dixwest ew bela a ewil bû min jî dixwest ez bi wê nava dewam bikim. Belê. Û logoya wê yanî hemû Berzan ava kiriye. Erê, Berzan ava kir. Hûn di we piştî we zanîbû ku komeleyek bi navê Akademiya Hêvî ew jî salê çînî ez bawer im meha Nîsanê ew komeleye wan jî dest pê kirî hayê we jê hebû ji ji Akademiya Hêvî. Bi rastî ti hayê me ji wan tune bû. Heya do êvarî piçek têkelî di ortama wan diçêbû. Bes berê qet hayê me ji wan tune bû yani. Yani hûn nuh pê hisiyan. Na na do êvarî pê hisiyan. Tesadufek gelekî xweş e. Bi rastî xweş bû. Erê ji ber hayê me roj hevdû tune helwest yekê armanc yekê nav yekê yani Bi min tesadufek gelekî xweş e yanî destê we sax be. Baş e ez ji we her siya bipirsim armanca we bi Hêvî Network çi ye û hûn ji ciwanên Kurdan çi dixwazin? Em bêjin em xwe konsantreyî Swêdê bikin û dû re em berfireh bikin. Daxwaziyê we çi ne ji ciwana ya jî navê we Hêvî ye hêviyê we ji ciwanan çi ne? Belê, bi xwe armanca komela me bi hêvî bi xwe em ji bo ciwan û xwendekarên Kurd li Swêdê em bigihînin hev. Hem ji bo hevdu nas bikin, hem ji bo alîkariya hevdu bikin, hem ji bo em ji hevdu fêr bibin û ji bo a herî Giring jî ji bo em kultura xwe kurdî biparêzin. Çi ziman, çi kultur, çi çand, çi musîk, çi govend, çi tiştê destê me bê em giş bi hevdû re biparêzin yanî. Û wek me got ji bo ciwanê kurd li Swêd bi tevayî ye. Bi rast me li Stockholm dest pê kir. Lê pêşî em ê bixwazin li derê dijî, li bajarê dijî li Swêd bêtir berfireh bikin yanî. Belê. Di Hêvî Network komeleyê an tenê networkek bi dîjîtal e yan çawa ye? Na na komeleyê komelek fermî jî li Stockholm û bi fermî ji aliyê her du unîversîtêtê her du zanîngehê unîversîtêtê Stockholmê çi Kungliga Tekniska Högskolan jî û çi Stockholm University jî em bi fermî wek komele me xwe cem wan nivîsandiye û her wiha Stockholm Stockholm Stad jî bajarê Stockholm jî. Belê. Komela akademîsyena yê yan her ciwanên Kurd ku ya jî hinekî bêhtir berfirehtir Mere dikare yani temen em bêjin ji 18 heta 35 ya ji 18 ji 18 û bijor de 18 û bijor de ji 18 û bijor de ye yani bijor de bijor de çi qas heta kengî mere ciwan e heta heta ê bixwaze giş ê bixwaze kay tevlî me bi yani Belê yani Kurdish Academic Network yani net ciwana amad ava kiriye lê. Ji bo Kurdayê yani ji bo Bele. Ji bo Kurda tevayê bele. Baş e. Û ne bi Stockholm tenê bi girêdayî li ku derê Swêdê bi me re dikare bibe endam? Ana bi gelek endamên me ji bajarê dijî hene. Derdora Swê derdora Stockholmê heta anha. Bez têkiliyê me bi hinka ji xelkên dûrî Stockholmê jî hene. Em bi xwe çalakiyê me heta ana giş em em Stockholm çêdikin. Şerê pirrê endamê me giş Stockholm in. Lê wek me got nêzîk em ê bêtir berfireh bikin herin bajarê dijî yanî. Bes endamê me ji gelek bajarê dijî hene. We behsa çalakiya kir heta niha ez şevbihêrkê zanim. Ez dixwazim hûn hinek behsa şevbihêrkê bikin. Ez zanim hûn gelekî gelekî westiyan. Ji ber ku hûn ê bibûna mêvanê min haye min jê heye. Îca hinekî behs bikin hazirî pêş haziriyê wê çi bûn. Fikra şevbihêrke ji ku derket? Gotina şevbihêr gotinek gelekî kevnareyî di kurdî de. We ev gotin ji ku anî we çima ev gotin hilbijart ya gotina şevbihêrk naveroka wê çawa bû zehmetiyê wê çi bûn çawa derbas bû hinekî ji me re behs bikin. Belê şevbihêrk bi xwe şevbihêrka me berî du roja bû pêr bû me Stockholm çêkir mêvanê me heya sed kesî belkî zêdî sed kesî jî hebûn. Giş li cî. Fikra şevbihêrkê bi xwe ev berî du meha, berî sê meha jî me bi xwe em hevdûr şêwir bûn. Me ewil xwest em Newrozek mezin çêkin bi rastî. Piştî kê adarê. Lê dûra me dî gelek Newroz li Stockholm bi xwe di eynî rojê gelek hebûn. Li her bajarê din jî gelek Newroz hebûn. Ji bo wilo me got ji devila em Newrozê çêkin, em ê tişkî piçkî cuda cuda çêkin. Çima navê şevbihêrk şevbihêrk em gî zanin di kultura me Kurdî de şevbihêrkê me civatê me Kurdî gava gelek xelk tevlî hev dibin şêwrê bi hev dikin civatê dikin bi strana çîroka bi dengbêjiyê hem xwarinê hem Gelek kar gelek tişt bî yanî. Navê şevbihêrkê me me ji bo wilo me jî xwest tişkî wilo bi. Şevbihêrka me jî me me xwest em ecîn çêkin kufte kufte ew jî pir li Çi bajarî? Riha û Mêrdîn êvara çêdikin. Me jî got me got em ê şevek şixulê Bakurê çêkin. Belê. Û me bi ecîn kufte li pêş xelkê li orta govendê. Stira yanî we ew ew hevî stira. Belê belê me giş ewil distirayê me. We xwedana aniya xwe jî paqij dikir. Me ber paqij dikir. Heya me dat me paqij dikir. Lê bi rastî gelkî gelkî xweş çêbû. Em jî gelkî jê razî bûn. Mêvanê me giş gelkî jê razî bûn. Û a giring ji me re ew ji xwe. Taba me giş mêvan razî bin, em mêvan kêfxweş bin, em em razî ne. Belê. Yani şevek ji çanda Kurdî bû. Belê, belê. Musîk bû, govend bû, dengbêj, dengbêj hebû, dengbêjî hebû. Xweş bû. Mêvanê we ê beşdar hemû ciwanên Kurda bûn ya ciwan bûn ya tevlihev bû ya ciwanên Kurdan û hevalbendên wan bûn ji ber ku me re xwendekar bi gelek hevalê me re û netewê din jî hene. Ku kultura çand û kultura welatên din, netewên din bala wan dikişîne. Tevlihev bûn çawa bû mêvanê we çawa bûn kî bûn? Tevlihev bû gava gava bi xwe me me şevbihêrk me me plan kir gava me me bela kir me ji ewil gotibû xelk giş ê bixwaze kare tevlî me bibe ne ji bo Kurda tenê ye. Û mêvanê me jî ne ew Kurd tenê bûn, ciwan bûn jî û mezin jî mestir jî bi emir hebûn û ne hew xwendekar ya ez dikarîbûm werim. Ya belê belê. Wala min bêhtir ciwan zanîbû yanî min digot Yani bêhtir ciwan in. Ê pir ê pir hat ê pir hat bi rastî ciwan bûn dîsa. Halê yani dîmen werêne. Wekî din na na bi yanî temen giş hebûn. Temen giş hebûn. Hema dîsa jî ji em ji temenê 18 û bi jor de giş hebûn. Pelîn û Bêrîvan pirseke ji we bikim. Di van çalakiyê we de û di hevdîtinê we de zima ji ber ku kurdiya we her siya jî gelekî xweş e ji bo ku hûn her du li vir çêbûne loma min got Pelîn û Bêrîvan. Ez zanim Rêzan ez nikarim ji kurdiya wir tişkî bêjim. Mesela kurdî de hûn li vir çêbûne kurdiya we jî pir zelal û delal e her bijîn. Zimanê çalakiyê we bi kurdî ye an tevlihev e ya hûn çawa dikin hinekî behs bikin? Ziman çawa ye? Yani tevlihev e. Bêtir bêtir bi Swêdî ye. Bela Soran nav me de heye, Feylî nav me de heye, Badîn, Kurmanc, giş bela tevlihev in bêtir bi Swêdî ye. Çalakiya me ji bo giş fehm bikin. Wexta em giş tên yanî tên ser hev û giş te'nî cî ne em kurmancî û soranî tev li hev dikin û em hevdû jî dielimînin. Ema bêtir tev li hev e. Bi vê girêdayî çalakiyê we nî pêşerojê de di warê ziman de çi xebatê we hene ya jî ti planê we hene we got Gelek lehçeyê kurdî hene û hûn hemû ji gelek welatan ba hevin dê û bavê we her yek û ji welatekî ne. Ji ji beşek Kurdistanê ne mebesta min hûn hemû li Swêdê û kurmancî û zazakî û behdînî û soranî û hemû tevlihev e. Planê we ne ku Te got em hevdû hîn dikin ku hûn mesela ku şê zimanên lehçeyên kurdî ku bidin tiştekî wa heye ya jî çi îmkan destê we de hene? Yani anha heftê du roja derzê me yê kurmancî hene. Yek ji bo êk bi kurmancî nizar bin û dielimin û heftê carkê jî ji bo êk bi kurmancî zanin dixwazin kurmanciya xwe pêş dixin. Kurmancî lehçeya kurdî. Kurmancî, lehçeya kurmancî. Û di pêşerojê de em ê ê soranî jî em dixwazin dest pê bikin, ê zazakî, badînî ji bo ê bixwazin çi lehçeyê fêr bibin karin werin vê derê fêr bibin. Ema halê hazir îro kurmancî heftê duriya em rê didin. Pirsek din, ez ê dîsa vegerim çalakiyan. Ji bo ku hûn ciwanan bînin ba hevdû, hûn tu zehmetiyan dikişînin an çi zehmetiyê wê hene? Ji ber ku ciwanên Kurda gelek in, Stockholm, Tijey, Uppsala, Västerås, bajarên Swêdê gelek, Malmö, Göteborg gelek bajar yani ciwan gelek in, gelek in, gelek in û û Mesela yani komkirina wan di networkek wiha de planê wan ê ku hûn pir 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 mezin bibin ya jî hûn xwe çawa bigihînin wan di wê di wî karî de zehmetî bi nerîna we çi zehmetî yanî zehmetiyê berbiçav çi ne? Yani heya anha me zêde yani bira me zêde zehmetî nekişandiyê. Bela anha gişt ser sosyal medyayê. Em tiştê xwe dixin Instagramê û TikTokê, Facebookê. Ji wê derê gelek kesan divîne. Yani me tu zehmetî werê nedîtî. Ê ku bixwazin we bibînin û tevlî Hêvî Kurdish Academic Network piçekî navê we dirêj e, Academic Network bibin li ser Instagramê wê we pêde bikin. Min we ser Instagramê jî, TikTokê û Facebookê jî li her sî dera jî eynî nav e. Sosyal medya. Hêvî Academic Academic Network. Belê. Baş e. Pirsek din hûn hûn pêşeroja xebata networka ciwanên Kurd li Swêdê çawa dibînin? Ji bilî awe yanî Bi rastî ana heya heya hema ev ev wek min got ev 11 sal ez li Swêd im berî hêvî min ti komeleyek ya networkek wilo nebihîstibû nizanim hebî jî min bi xwe nebihîstibû. Yani a ewil min dît hêvî bû. Piştî hêvî ana li gor em zanin li gelek bajarê din çend komeleyê dî jî çêbûne. Ew jî ê ji bo ciwana ye. Hem li Stockholm jî hem li Västerås jî hem li ez zanim Malmö û Göteborg jî çêbûne. Bes berî hêvî me me bi xwe haymeş wan tune min min neyîtibûn. Kengê em çûçik bûn kom civan hebû. Erê. Belê li Stockholmê kom civan kom ciwan hebû rast e. Berê yek ji bo akademisyen û xwendekaran jî hebû ku esaf bû navê wê jî berê anha bi çend sala betal kirin ew jî li gelek bajara hebû. Min xwest ez vê bêjim ji bo ku ez meraq dikim wê çawa be. We behsa çend komela kir ku aktîv bûn û wenda bûn. We behs kir ku kêm in. Hûn pêşeroja xwe çawa dibînin ya jî xebata xwe ji ber ku aniha germa germa hûn germ in û xweş dimeşe ew tirs li Bawe heye ku taqeta we kêm bibe ya jî hêza we kêm bibe ya jî yanî hûn çi difikirin? Wê wê were ev enerjiya we wê were dewam bike ya jî ez hêvîdar im ku dewam bike. Yani em karin bi piştrastî bêjin em karin dewam bikin û em aciz jî nabin. Aniha fikira me em divên ji bo em dixwazin gorî her kesî tiştek hebe. Zimanê kurdî heyî yanî derzê zimana em bi govendê rê didin em çalakiyê mestir çê dikin şixulê rexsê û şixulê ê mestir ji bo tiştek gorî her gişa hebe. Û bi vê hawî em divên ji bo yanî kêm nebe ji bo giş karibin werin têkevin nav me. Dîsa jî heya ji me bê em em dev jê bernadin û wek pêlîn jî got em em ji xwe piştrast in em ê berdewam bikin. Heya ji me bê. Belê. Hûn vê gavê teqrîben çend kesê ku em bêjin bi rê ve dibin ku li ser disekinin ji ber ku mere hem xwendekar bi ez ji xwe zanim mere hem xwendekar bi û hem komelê bi rê ve bibe û mailin û SMSin û yanî şopandina tekîliyê pêwendiyê bi we re hûn çend yanî hûn çend kes in ya hûn pê re digihêjin? Zehmet e lê em em digihêjin em şeş hev in û em giş li hev bela dikin. Carna bi rastiyan he bela hîn nuh in çend yanî şevê bêxew jî me derbas kiriye ama va hêdî hêdî em dîs li ser nigê xwe ne em hal dikin. Belê hinek pirs ji ji temaşevanan hene yek dibêje em çawa bibin endam endamê Kurdish Network? We gavka din behs kir bes ka dîsa bêjin. Wê çawa bibin endam? Mesela her kes ez bi xwe zêde ne çalakvanê Instagramê me. Yani ez car car lê dinerim, meha adarê min lê nerê ez we rast hatim. Yani her kes yani her mere dibêje qey her kes Instagram û sosyal medya bi kar tîne bes hinek diwestin û digirin û pê nahisin. Yani wê çawa bibin endamê we? Belê ana em dîsa jî em tiştê xwe gişa li ser medya civakî bela dikin lê wekî dî jî em Rûpela we heye? Website. Rûpela we heye? Websiteek website bi xwe tune lê linkek heye yanî rûpelê me giş dûr dihene û gelek tekst jî ser me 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 dûr me xistin wir jî. Lê wekî dî jî yanî ji xêrî wilo jî em em ji xelkê gişar dibêjin çi kesî em wan nas dikin çi kesî em wan dibînin em bên ji ê bixwaze kî tevlî me bibe bi rastî gelekî hesanî yanî ne hewceyê hew Tiştê lazim roja tu bixwazi dikaribê çi çalakiya me em ê li wir tu dibî wek endamekî me û ew yanî zêdî wilo tiştek ne lazim. Belê. Pirsek din jî heye wa li ser ekranê ye birêz Evîn Tetwan dibêje li Stockholmê piranî Kurd ji kîjan herêmê de hene û ez we pîroz dikim lê hûn çawa dikin ku bala Ciwanên Kurd bikişînin ji bo networkê. Ez barim balayê xwestiyê bêje. Balkişandin. Li Walla hema Stockholmê Kurd ji her beşê Kurdistanê hene. Ê pir kî ne ez bi xwe nizanim ê pir lê hema Gelkî tevlihev. Gelkî tevlihev yanî ji Li gor hema li gor endamê me ji her çar ji her her aliyê Kurdistanê Kurd tevî me bûne em giş bi hev dûr ne em giş em Kurd in yanî em nabên wa tu ji filan derê ya tu ji filan derê yê ji bo Kurda gişa yê kî tevî me bibe ser sera û ser çava. Ez lê zêde bikim ji ber ku Kurdê Bakur ê ji salê 80 û vir de gelek in. Kurdê Başûr ji 80 û 80 vir de gelek in li Swêdê. Wê Rojava ji 2014. û vir de gelek in. Di nav we de bêhtir kîjan ê ku aniha bi we re ne, em bêjin ev 100 kes, 150 kesê ku aniha bi riya Instagramê bêhtir yani pir tevlihevî yan bêhtir beşek e? Rojhilat hene. Rojhilat jî gelek hene, bêhtir Soran û Kurmanc in. Soranê ye, Rojhilatê Başûrê, Badîn kêm in. Yanî ê bêhtir Kurmanc in, Kurmancê Rojava ne, Bakurê ne û Soran ê Rojhilatê Başûrê. Kêmaniya me dîtî ê Behdîn in, ji xeynî wê wek hev in. Yani belê. Û di te destpêkê di hinekî behs kir Pelîn di warê devokan de di warê diyaloga bi Kurdî de yanî ji bo ku te got em bêhtir zimanê me nê hevbeş ê muşterek ya ê hevbeş Swêdî ye. Îcar di nav we de ê wek Rêzan jî hene û ê wek tew Bêrîvan jî hene ê ku li vir çêbûne û û ê ku ji welêt hatine ji kijan alî bi ferq nake. Yani hinek Kurdiya wan gelekî xurt e û Swêdiya wan qels e, hinek jî Kurdiya wan qels e, Swêdiya wan xurt e. Di wir de rewş çawa ye? Yani hûn alîkariya hevdu dikin? Yani ya jî hûn dibêjin eh hûn a rehet kîjan bi we ya hildibijêrin? Yani alîkariyê bi hev re dikin û gelek caran li hev rûdinên yanî filan tişt bi kurmancî çawa tê gotin û bi soranî çawa tên gotin. Em gelek alîkariyê jî bi hev dikin. Û em gelekî ji hevdu fêr jî bûne. Yani hena ma di van 5-6 meha de em gelek gelek tişta ji hev fêr bûne. Ez bi xwe fêrî gelek bi gotinê bi ziravayê soranî bûme bi hindik hindik heya ji me tê em xwe fêrî tişta jî dikin. Yani civatê em hevdu rûdinên heya ji me tê tiştê em zanibin em alîkariya hevdu dikin. Wekî dî jî em bi ev Me hêdî hêdî dersê zaravayê di jî çêkin. Wek me got ana kurmancî tenê heye. Lê nêzîk wê zaravayê di jî hem soranî hem zazakî hem zaravayê di giş heya ji me bê. Belê. Nizanim ez dixwazim hestek xwe bi we parve bikim. Ez bi xwe dema behsa zimanê kurdî dikim ji hevalên xwe yê swêdî re Ez pir bi serbilindayî behs dikim, bi behsa dewlemendiya zimanê kurdî dikim ku çiqas qewîn e, çiqas mezin e, çiqas xurt e. Li cem we çawa ye wextê ku hûn li zimanê kurdî difikirin dewlemendiya zimanê kurdî bêhtir jî wextê ku ana hûn ji her çaraliyê Kurdistanê tên ba hevdu hestek çawa ye, hûn çawa hîs dikin? Na bi rastî tişkî gelekî xweş e. Hela gelek ji me berî zanin bê zimanê kurdî çi qeysî xurt e. Lê dîsa jî gav em hevdu civin em ro bi ro dibînin bê her peyvek bi mero kari bi bi pênc şeş heft şeweyî bêje bi her zaravayekî gelek peyv henin eynî manê didin. Wek me got gelek ji me berê zanîbûn bê çiqî zimanê kurdî xurt e lê gava em hevdu civin bêtir bi rastî mero dibîne bê zimankî çiqêsî dewlemend e, çiqês peyvê me hene, çiqês peyvê xweş hene, çiqês Wek şevbihêr ne? Belê, belê, belê. Belê, dixwazim peyamek bi rêz Diyar Çeçan nivîsandiye ka la berawerî ser ekranê. Teknîkerê me bînin, dibêje ez serkeftinê ji hevalan re dixwazim, bila bi Akademiya Hêvî re jî têkilî deynin, hêza ciwanan bi hev re xurt e. Belê ji xwe wek wek me got do do me hinek teklîf hevdu kir em ê berdewam bikin. Baş me ev anons kir ne were baş e bernama me çêbû baş me hevdu dît baş e ku ku em hevdu nas bikin alîkariya hevdu bikin wek ku diyar jî got em bi hev re xurttir in û piştgiriyê bidin hevdu. Ez li ser vêya pirsek din ji we her siya bikim. Ez bêjim li Swêdê ji bo ku em li Swêdê ne ciwanên Kurda di nav komele û dezgehên Kurdan de kêm xuya dikin. Gelek cara em Newroza çê dikin dîsa ciwan kêm xuya dikin. Min got gelo ev kêmasî ye ji we bipirsim ji ber ku hûn ciwan in û hûn xebatekê we xebatek xweş pîroz dest pê kiriye. Gelo ev kêmasiya me mezina ye yan jî kêmasiya ciwana ye ya jî çima xwe nêz nakin? Te gavka din behs kir rêzan te got me nê Newroz çêkirina. Yanî hûn ciwan û me dît ku gelek Newrozên din şevê şev ahengên Newrozê li Stockholmê çêbûn. 5-6 hebûn ez neşaş bûm îsal. Gelek cureyan hat çêkirin. Konserek jî me da hûn jî li wir bûn. Konserek jî hebû a Robîn a Bijî. Yanî gelek bûn bes du hevdû bûn lê 21 Adarê 5-6 şahiyê Newrozê bi hevdû re çêbû. Li wan şahiyan ciwan kêm bûn. Ciwan kêm bûn we jî çê nekiribû. Îca ka hela cewaba me bidin. Çima ciwanên Kurda li şevahengên Kurda li taybet jî salên dawî û li dezgeh û komeleyan kêm in. Kêmasî ji ku ye em alîkariya hevdû bikin? Yanî em piştgiriya hevdû bikin. Em helbet em karin alîkariya hevdû bikin. Kêmasî ez bêqey ji her du aliyayî jî. Wek em bînin çi çalakî çê bin gelkî baş e. Çi ji bo mezina bi, çi ji bo ciwana bi, çi tevlî hev bi, çi çalakî kurdî çê bin gelkî baş e. Kêmasî ji bêtir ji aliyê kê ye? Ji her du ji her du aliya ji kêmasî hene. Gerek diyalogek çê bi, bi hevdû re kar bikin. Yanî komeleyê Ciwana em gerek ne ji bo ciwana tenê bi yanî bera ciwan jî hebin bera mezin jî hebin û wek her wiha ê mezina jî bera ciwan jî navand hebin bera mezin jî navand hebin yanî gor ez bînim nizam belkî ciwan bêtir ji hevdû fêm dikin mezin bêtir ji hevdû fêm dikin lê gavam tevlî hev bin wê wê tişkî gelkî xweş çêbibe. Gotinek Swêdî heye bes ez li vir naxwazim bêjim ji ber ku ji bo ku hûn bixwar nebin dibêjin lîka ban lêka best. Lîka ban lêka best kesê wek hev bi hev re dilîzin. Lê em dixwazin vêya bişkînin. Hûn jî werin çalakî, hûn jî herin çalakiyên mezinan û mezin jî werin çalakiyên we. Gavekê bavêjin ez bawer im ew gav destê ciwanan de ye. Ji ber ku ciwan bixwazin dikin. Mezin ji wan re bêjin ez bawer im dibi wek emir ya jî dibi wek ku divê hûn bikin xwe mecbûr hîs bikin belkî wê ew hesta bijî ez nizanim yani min xwest ez ji we bipirsim em ê çawa pira di navbêna mezinan û ciwana de ava bikin ku em beşdarî çalakiyê hevdû bibin û bi hevdû re di eynî komelê de bin, dezgehan de bin, piştgiriya hevdû bikin. Êva we dest pê kir êdî em hêdî hêdî mezinan di Instagramê de û di dîjîtal medya de, sosyal medya de em çalak bibin ku em karibin alîkariya hevdû bikin. Şîrovek hatî ji mêvanên me dibêjin serkeftin ji we re hêvî global. Zor spas, zor spas. Heya ji me bê em em ê berdewam bikin. Heya ji me bê em ê mezin bikin. Erê wele. Belê. Îca pirsa din jî min dixwest ez ji we bipirsim. Ji bilî çala yanî agahdariya di sosyal medya de mere çawa mere çi çalakiyan ya jî hûn difikirin çi çalakiyan bikin ji bo ku hûn ciwanan bêhtir bînin ba xwe an kesê ku hûn dixwazin li gel we bin bêhtir bînin ba xwe. We bi şevbihêrkê dest pê kir wekî din? Berî şevbihêrkê jî gelek çalakiyên me yê wekî din jî hebûn. Hema gelek hema her hefteyê carek du cara civatê me yê musîkê hene. Em li hevdu civin çi kesê bixwaze li muzîkê bixe, çi kesê bixwaze bistirê, çi kesê bixwaze bê rûnê guhdar bike, çi kesê bê civat bike me gelek hema hefteyê carekê hebû. Hefteyê hema carekê govend heye. Ew jî em li hevdu civin ji her ji her her cihê Kurdistanê tên. Govenda ez zanibim ez êdî fêr dikim. Govenda ew zanibim min fêr dikim. Em xwe bi xwe hevgiş hevdu fêr dikin. Çalakiyê me yê dî jî Me Roja Ala Kurdistanê me çêkir. Wê ew jî yanî mezin bû şixulê wê çêxe şixulê 60 70 kes hatibûn. Ew jî hem hem semînar bû ser Ala Kurdistanê bê ji ku hatî çima çima al bi vî bi van rengayê bi her sîmbolek çi çi wateyê dide semînarek gelkî xweş bû jî û wekî dî jî hem dîsa hem musîk bû hem hem xwarinayê xwarinê kurdî bûn Hem civat bû, hem ken û henek bûn, hem govend bû. Giş bi hevdûr yanî. Û nêzîk wê gelek tiştê dijî em ê em ê çêkin. Wê gelek semînar me çêkin, gelek debat me çêkin, wê gelek tiştê hebe. Belê. Pirsek pir hêja hatiye ez dixwazim wê bipirsim. Beriya wê dixwazim ji temaşevanan bêjim me lînka Hêvî Kurdish Academic Network di şîrovan de belav kiriye. Hûn dikarin wê lînkê ji wir kopî bikin û li ba xwe bihêlin ji bo têkiliyê, pêwendiyê, piştgiriyê û endametiyê. Lînk di rûpelê de ana hat weşandin. Û ya din Ez pirsa bi rêz ez bawer ma niha teknîkerê me bîne ser rûpelê jî Muzafer Özgür ez bawerim pirsiye bi rêz Muzafer Özgür dibêje silav û rêz Roza Xan û ciwanên delal pirsa min di nav we de Kurdên Anatoliya jî hene Kurdên Anatoliya Kurdistanê Ew jî hene. Erê pir hene. Pir baş. Ciyê kêfxweşiyê yê bi rastî. Ji ber ku em her carê dibêjin Kurdê her çaraliyê Kurdistanê, Kurdê her çaraliyê Kurdistanê em ji bîra dikin Kurdên ku ne li Kurdistanê li dervî bajarên dervî Kurdistanê jî ew jî Kurdê Kurdistanê ne. Belê ew ye spas ji bo bersîva we. Tekiliyê we çawa ne di warê Kurdî de? Ew jî Kurdiya wan jî piçekî Kurdiya Anatoliya Kurdiya wan piçekî ji a me guhertîtir e ne werê? Ew jî heya ji me tê hem geh Kurdî yê geh Swêdî yê geh belkî Îngilîzî yê geh Em tev li hev dikin. Em tev li hev dikin. Zimanê we nê hevpar gelek in. Ji bilî hem Bes em talî em ji hev fêm dikin yanî. Em talî digihên hev. Belê. Pirsek din ji xwe Akademiya Hêvî gotibû em bi hevdû re pêwendîdar bin û em piştgiriya hevdû bikin û em bi hev re xurt in. Mala wan ava. Wekî din pêwendiyê we bi Kurdish Academic Networkên din ya jî em bêjin hem ê unîversîta hem jî wekî din yan bêhtir e ji ber ku awa Academic Network e yanî xwendekarên unîversîta ên din ên Kurd li welatên din planê we çi ne yanî hevdîtinê we ya jî pêwendiyê we ya jî hûn dikarin nekî behs bikin? Heta ana ê welatê din bi rastî hayê me piçkî ji hev heye lê têkiliyê wilo bi rastî hîn çênebûye. Em jî hîn nihin. Me jî ne zû dest pê kiriye. Lê ê li Swêdê hindik hindik têkiliyên bi hevdûr hene yanî me yanî em diron tên bi civatê hev jî ew jî carê tevlî me dibin em jî carê tevlî wan dibin. Bes ev ê li Swêdê ê li Swêd ê ji dervî Swêdê piçkî hayê me ji hev heyî ser medyaya civakî wilo bes ti têkiliya bi rastî heta niha tîn tune lê bi di rojê pêş de helbet wê wê çêbibe. Belê. Ez hinek pirsê ê menî sereke ê ku ez di bernama xwe yê Dengê Diaspora de ji mêvanên xwe dipirsim. Ji ber ku em hemû ya mêvanê min piranî yanî li diasporayê dijîn, li dervî welat dijîn. Pirsa min ê sereke ez dipirsim ku hûn pêşeroja zimanê kurdî çawa dibînin? Ji ber ku hûn di we komeleyek ava kiriye û hûn xebatê dikin, hûn bi kurdî dikin, muzîka kurdî, çanda kurdî, dîroka kurdî, ala Kurdistanê hûn pîroz dikin. Nerîna we a we her siya pêşeroja zimanê kurdî em bêjin li Swêdê çawa ye, hûn çawa dibînin? Hûn ji xwe dest pê bikin û pê de herin û hevalên ku aniha hûn hatine ba hevdû, akademîsyenê ku hatine ba hevdû, nerîna we çi ye? Aniha çawa ye û mere dikare çi bike ji bo zindî bihêle, biparêze? Anha jî baş e. Anha jî baş e, gelekî baş e. Yanî bi di dewleta Swêd bi xwe jî alîkariyê gelekî dike. Bi çalakiyên kurmancî kurdî gelek li Swêd hene û ji zû jî em zanin hebûn. Divê em ciwan bi xwe Tevlî van çalakiya bin hem xwe fêrî ziman bikin hem bi zimanê xwe li mal biştexilin bi bi hevdûr em kurmancî kurdî biştexilin lê dîsa jî baş e û pêşverojê helbet wê hem çêtir bibe wê wê pêş bihere. Belê. Xebata Kurda li diaspora em Bêhtir em bêjin Swêdê ya jî di nav ciwanên Kurda de. Ti têbîniyê we, pêşniyarên we. Ya jî daxwaziyên we, hêviyên we hene ku karî çawa xurt bi. Bêguman we karekî pîroz bi hev re dest pê kiriye û va hûn xebatê dikin. Têbîniyê we pêşniyarên we çi ne di vî warî de? Wala pêşniyarên me hevkarî çawa xurt be? Hevkarî bi diyalogê xurt be. Em bi hevdû rûnên, bi hevdû biştexilin jê hesantir tine, jê seheltir tine. Em mesela polîtîkê û partiya piçkî deynin alîkî wê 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 gelkî hesan be wekî di yanî gava em em rûnên û qala çanda kurdî û musîka kurdî û zimanê kurdî bikin jê xweştir tune ez bi qey kurd gişî hevdû re ne di vê yekê de dîsa wek min got diyalog em bi hevdû rûnên bi hevdû şêwre bibin û Em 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 giş em giş Kurd in talî giş Kurd in. Belê. Ne gelekî zehmet e. Belê. Rêzan tu tu ne tu li Kurdistanê mezin bûye em karin we rê bêjin Pelîn û Bêrîvan xeyala we nê Kurdistanê çawa ye? Çûna Kurdistanê têkiliyên bi Kurdistanê Hûn ser Kurdistanê çi difikirin? Hûn Kurdê Swêdê ne bêguman. Hûn dixwazin xeyalê we yê Kurdistanê çawa ye? Yani hûn hûn carê diherin Kurdistanê em were bêjin. Em sal diherin Kurdistanê û têkiliya me baş e û em we diracê Kurdiya min ne gelek baş e. Em kengê ez ketim hêvî Kurdiya min baştir bû gelekê. Loma em her sal diherin Kurdistan û Salkê carkê du cara em derin û tên. Ez pirsek din ji we bikim. Wextê ku hûn derin Kurdistanê, hûn qet difikirin ku me bi Kurdî nizanîbû navê çawa bûna? Û hûn veya bi xwe tînin Swêdê û ji hevalê xwe nê Swêdê re dibêjin me bi Kurdî zanîbû çawa bû û me bi Kurdî nizanîbû navê çawa bûna? Yani ana wexta em derin wê derê gelek cara yani tu Kurdî nizanibi tu nikari xwe xelas bike. Û ji bo we yani gelek kêfa me tê gem elimî nû gem bi Kurdî zanin. Bela wexta me re yani welatekî din çêbive em derin wê derê em Swêdî ne em tên vê derê em Kurd in yani mal tune em li her derê xerîb in. Ji bo yani em kêfa xwe xweş in em Kurdî zanin wexta em derin wê derê em xerîbiyê nakişînin. Û li vê derê jî bela em Swêdî zanin em xerîbiyê li vê derê jî nakişînin. Belê. Spas Bêrîvan û Rêzan û Pelîn ji bo ku hûn li vir in û ji bo karê we. Ez spasiyê taybet ji bo hevalên we din jî dikim ê ku aniha ne li vir in. Me nikarîbû hemû grûpê bikin mêvanê xwe li ser navê grûpa we ya hêvî hûn sê kes îşev mêvanê me ne. Me xwest em we nas bikin, xebata we nas bikin, helwesta we parve bikin bi temaşevanên Çarpel Medya re ji her çaraliyê dinyê li me guhdar dikin, me temaşe dikin. Me xwest em we bidin naskirin û em vê gava wenî pîroz pîroz bikin. Em bêjin destê we sax be û mala we ava be. Serkeftinê ji we re dixwazim bi rastî ji dil û can. Tiştê ku hûn ji me dixwazin, tiştê ku hûn ji civaka me dixwazin, ji civaka Kurd li Swêdê yan jî li diaspora ya jî li welatên din çi dilê we derbas dibe, fermo em mikrofon a we ye. Em em jî gelekî spasiya te dikin, spasiya Çerpel Media dikin. Em bûn mêvanê we, em jî gelekî kêfxweş bûn. Em jî karê we pîroz dikin. Çi çi kesê ji bo xebat dike ji bo çanda Kurdî, ji bo zimanê Kurdî, ji bo Kurd û Kurdistanê em destê gişa sax be. Çi çalakî hebin baş e, çi qêsî çalakî pirtir bin him çêtir e. Û ji bo wilo jî em dixwazin spasîkê bi rastî em ê Hevalê me me re jî wek me got em şeş em şeş kes in. Ez im Berîvan, Pêlîn, Ehmed, Rojbar, Mîran wekî di gelekî wekî di endamê me jî hevalê me jî gelekî alîkariya me dikin bi rastî. Em nikarin biborim nikarin nava bêjin şerê pir in. Em spasî gelekî mezin ji Kitêbxana Kurdî Stockholm jî. Em ana em li Kitêbxana Kurdî Stockholm rûniştîne. Em li. Bi rastî gelek alîkarî me dikin. Wan deriyê xwe ji me vekirî ji bo gem ciyek me hebe em lê bicivin. Kitêbxana Kurdî Kak Newzad bi kî jî Hêdî, Kak Hêdî. Belê, belê. Em spasiya gişa gelkî dikin. Gelkî alîkarî me ji roja ewil jî çilo me me ji wan got deriyê xwe ji me vekirin û ya wek min got em ana li cê wan yani. Em spasîkê mezin dişînin ji em em jê dibin xetikê Seyran Seyran Doran. Wê jî gelek alîkarî me kir. Jinên Kurdistanê li Swêdê. Rastî gelek barê me gelek cara sivik kiriye. Gelek alîkarî. Medî we hûn çûbûn serdana wê hûn çûbûn serdana Yekîtiya Jina. We parve kiribû Seyran Xan jî parve kiribû. Piştgiriyê belê piştgiriyê didin hevdu. Hûn karekî pîroz dikin. Serkeftinê ji we dixwazim. We yeko yeko pîroz dikim. Hûn her siyê li vir û yên li paş perdeyê ku ne li vir destxweşiyê didim we. Çi alîkarî bi pêwîstî bi hûn dizanin hûn dikarin bixwazin gelê Kurd ciwanên Kurd li Swêdê wekî din jî her wê piştgir bin û her alîgir bin. Bi rastî karekî hûn karekî pîroz dikin ez destxweşiyê didim we. Tiştekî dawî ku hûn dixwazin bêjin? Spasî dîsa gelekî mezin ji te re û çarpên mîdya re em bû mêvanê we. Spasî ji hevalê me gişa re êk tevî me dibin, êk alîkariya me dikin, êk piştgiriya me dikin û em dîsa jî ji xelkê gişa re dibin. Kî bixwaze tevlî me bibe hema çi çalakiya wan bixwazin, çi roja wan bixwazin werin kerem bikin. Belê. Derê me ji gişa vekiriye. Derê me ji gişa vekiriye. Hêvîdarim hêvîdarim deriyê hêvî herdem vekirî be û herdem vekirî bimîne û hêvîdarim ev enerjiya we yê ku aniha heye sed salî dewam bike. Destê we sax be ez we himêz dikim we pîroz dikim. Serkeftinê ji we re dixwazim û gelekî spas ji bo ku hûn beşdarî bernama Dengê Diaspora bûn. Silav û rêz ji bo hevalên we û ji bo we û temaşevanên hêja spas ji bo we li me temaşe kir. Spas ji bo hûn bi me re bûn û spas ji bo têbînî û pirsên we û silavên we. Mala we teva ava bi û mala we ciwanan ava bi. Em serkeftinê ji hêvî Kurdish Network re dixwazin û em dibêjin êvar baş Kurdistan. Zor spas. Êvar baş. Êvar baş.